Kurd û Kurdistaniyên delal ez dizanim ew e nêzîk yek du heftiye dilê we hemiya bû. Xelkê me Rojavayê Kurdistanê lê didet. Dilê we bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dişewite. Ema lêre de ez mizginiyekê bideme hemû xelkên beşerefa Kurdistanê. Ew serdem li ser çû. Dijminê me em kirine çar parçe bi bê irada netewê Kurd ew sinûrene li nav Welatekî yek parçe kirine çar parçe kêşane. Ciyê dax û keserê ye. Hizbên Kurdî em kirine hezar parçe. Ama ciyê rêz û sitayiş û kirnoş ye bo xelkê beşerefa Kurdistanê ew hêlên li navbera Çar dewleta kêşabûn Kurdistan bebê irada netewê Kurd teqsîm kiribûn ew hêlene, ew tixûbene, têk şikandin û peymana Sykes-Picot gor bi gor gor bi gortir kirin. Ku li ser Kurda sepandin Kurdistan kirine çar parçe. Lêre de bo Kurd û Kurdistanê nêja. Bo xelkên beşerefa Kurdistanê. Bo hemû keç xortekî Kurd û Kurdistanê. Ewa muhim e li ewlewiyeta yekim de bi her çi dîn û ayîn û mezhebek olek bin, bi her çi hizb û layenek û rêxistinek bin, em Kurd in, Kurdistan ewlewiyeta yekim de bûme. Cênda xwe keseriya hindek zêde xwaziyên efradên wan hizbane yan serokên ew hizbane rêreva rasteqîne xebata gelê Kurd li rêka rastî la dibin. Şiarên cor û cor didan bê serok jiyan nabe. Serok jî kurekî Kurd e. Teyê gotin bê filan kes nizam çi nabe. Min pê we ewa ku Kurd lazim e ewro hemû hew halî bin, hemû doza xwe halî bin, bê Kurdistan bê ax jiyan nabe, bê dewleta Kurdî jiyan nabe. Şiara esliya Kurda ew e, Bê dewleta Kurdî, bê ax, bê Kurd jiyan nameşe. Gerek Kurd bibite dewlet. Li cihên ew hizbên Kurdî şiara rast û durust û yekgirtina Kurd bidin, ew ne dixwazin hindek kes bi navê hizb û layenên siyasî xwe mezin bikin, bikene dîktatorek, mulhirek li ser xelkê feqîr û jar. Tu xwedê çi li vê eyb û şerm û şûreyîtir e mirov bo xwe xelkekî bi kirê bigire, parayekî bide te xelkê, bêjin herin basa min bikin, mehta min bikin, min metreh kin. Tu xwedê çi li vê xirabtir e mirov terîfa xwe bike, li ser xelkê xwe mirov xwe mezin bike. Wekî sîngşêrê paşmahîn nisbet bi dijminê xwe, tu pişt li dijminê xwe bikey, tu sîngê xwe nîşa xelkê xwe bide. Çi li wê xirabtir e? Bi pê we netewê Kurd bi xwe dî li van hizbane ji halî bûye. Li van rêberana ji halî bûye. Pêşda belê xelkanik hebûn digotin pêşengî şorişgerî pêşengê şorişê ew hizbana ne. Bi pêwe ew hizbana li siyaseta xelata xwe ava şikestxane. Ew ne carekî dike wek xwe nabin. Çunku pêşrewî li dest wana dihate derxistin. Ew ne bi bîr û hizrê xwe yê xelet, şerên birakujî, şiarên pir û pûç, mezinkirina hindek kesa, kirine dîktator û milhur li ser xelkê xwe, xelkê Kurd bi başî li wana halî bûye ve Ew sinûrên Sykes-Picot ji halî bûye. Ew e yekemîn car e netewê Kurd ava bi yek deng û yek reng bo man û mewcûdiyeta neteweyiya xwe, bo parastina kerameta axa xwe neteweyiya xwe awa yek deng û yek reng bin. Li dîrokê de tiştê wan nebûye. Herin dîroka Kurd bixwînin hemûyê sered û bêjingê bidin. Tiştekî ava yekgirt û yek reng û yek deng ava Kurda difa li hev nekirine. Kurda ew dîwarana ku navbenda Rojava û Başûr û Bakur Rojhilatê kişandine çi carî ewa ew dîwarana neşikandibûn. Ew têl û zincîrana neqetandibûn. Ew cara qetandin. Netewê Kurd bi azadî hatiye ser vê dinyayê li ser axa xwe bi azadî dijît. Çarenûsa netewê Kurd tenya netewê Kurd dikare çarenûsa xwe diyarî bike. Ne Amerîka, ne Erebistan, Siûdiye û Daiş, ne Ehmedê Naşer, ne Erdoganê faşîst û babê Daişa, ne Tehran û ne Enqere û ne Parîs û ne Alman û ne Demişq çarenûsa Kurda diyarî biket. Kurd dê bi xwe çarenûsa xwe diyarî biket. Rast e. Piştivaniya dewletan baş e. Piştvaniyê mirov bikin, şorişa mirov bikin. Ama li wê de mirov ger rast e fikirekî li xwe biket. Mirov bi xwe Çi be xelkên dike ji tê bo mirov ewa bin. Mirov bi xwe çi nabe xelkên dike ji bo mirov çi nabin. Dewletên dike ji bo mirov çi nabe. Mirov bo xelkê xwe axa xwe çi nabe. Ew dewletên dike û welatên dike bo mirov bo axa mirov welatê mirov çi nabin. Yekgirtina neteweyiya Kurd Dikare bibite zaminê serkeftina netewê Kurd, bibite zaminê ew ê ku Kurd bi xwe çarenûsa xwe diyarî bike. Bi tercîbeyekî sedan sala li şoriş û berxwedanê heye. Em neviyê Selaheddînê Eyûbê ne me şerê dinyayê kir. Dinyayê nekayî xwe pêşiya me bigire. Li serdema Selahaddînê Eyûbî Kurd yekgirtî bû. Li nemana Selahaddînê Eyûbî hetanî ewro rojekî ava Kurda yek negirtibû. Ewro Kurd bi bîranîna Selahaddînê Eyûbî Carekî dike destên biratiyê didene hew, himberanî dagîrker û nahezên Kurd û Kurdistanê rabiwestin. Belê Kurd hew bigire, nek Enqere û Demişq û Bexdad û Tehran, belkî hemû dinya jî ayî wana bike, dîsa nikarite Kurda. Belê. Quds bi destê Kurda hate rizgarkirin. Dê ka şerefa 22 dewletên Erebî. Îsraîl hêrişê dike li ser axa Ereb li Sûriyê li Colanê ew nedigirte dest xwe dikete axa xwe yek Ereb viza lê nayêt. Ka şerefa wan, ka namûsa wan. Xezze bi ax û xûn û hemû têkel kirin, wêran kirin yek Erebek viza li ber wan nehat. Ka şeref û namûsa wan. Ama bo kuştina Kurda xezan e. Bo kuştina Kurda cihadê didin zîrekin. Netewên Kurd gelek bo xwe xelkên dike da kuştinê. Netewên Kurd zor bo kevrê xeze û ciyên dike li sîngê xwe de. Ama netewê Kurd hate ser ew bawerê tenya Tenya û tenya gewrê gewrê Kurd û Kurdistanê tê sîngê xwe bidet. Quds û Qudsa me Kerkûk e, Xaneqîne û Mendelye û Şengal e. Qamişlo û Kobanê Serê Spî û Diyarbekir û Erzirom û Hekkarî û Wan e. Qudsa me Urmiye û Kirmanşah û Îlam û Loristan e. Belê, Qudsa me Hewlêr e. Êdî Kurd bo xelkekî dike xorayî xwe nadete kuştinê. Belê, miqedesatê me Xweda û pêxemberê me, pali pişta me, axa me û çiyayê me û xelkê me ye. Em ê bi imîda yekdir destê biratiyê bidene dest û bi imîda yekdir carekî dike Selaheddînê Eyûbî sax kin. Li van çend rojana de derkewt. Kê Kurd e? Kê Kurdperwer e? Kê xaîn e, Kurdfiroş e? Belê hindek bi nav melayên Kurd parên qirêja gemara ewla ewla werdigirtin, dijî xelkê xwe, dijî netewê xwe radiwestan, rûyê spî nûşa xelkê xwe didan, rûyê wan yê reş derketin. Ve spas û pêzanîn bo ew mamosteyên ayîniya Kurd ku bûne pêşengê pêşengê şorişê pêş pêşengê yekgirtinê pêşengê berxwedana netewê Kurd ku sinûrên destkirda Sykes-Picot xelkê han bidan hilweşînin. Lêra da çi dilgiran nabin, Amerîka awa kir awa nekir. Dinya bêdeng e bêdeng nîye. Cê dax û keserê ye. Kurda zêdetir li 100,000 însanê xwe fidayî bargaha mirovayetiyê kir. Li ciyê temamê dinyayê Şerê terorê û hovên DAIŞ kir. Welatê wan xirab bû. Kurê me hata kuştinê. Ji 5000 jinên Kurd li Şengalê birin li bazarên welatên Erebî dest bi dest dikirin difirotin. Deha sedha hezar însan şokeç xortê Kurd birîndar bûn, felec bûn. Deha hezar însan canê xwe dest dan. Ema Derkewt ku ew ê ku Kurd bo wan, bo mirovetiyê, bo bo Ewropa, Amerîka ku ew hovana dijî wan bûn, xwe bex kirin. Ewro rûyê spîya ewan ku nîşa Kurdan didan dijî terorê ne, dijî DAIŞ'ê ne, ewro derketin ku ew DAIŞ in. Derkewt ku Amerîka yekek li wan. Welatana ku dayika DAIŞ'ê ye. Gêre û kêşe li welatan de dirust dike. Nîriyo xwe rê dikete li wê. Bo ew ê dest li li ser madê xwe me li wî welati bigire, çek û çolê xwe bifiroşe, ew welati kavil biket, hemû menabi'ê ew welati bo welatê xwe xaret bibet. Çekê xwe bifiroşte wan. Wextayekê berjewendiya Amerîka li xeterê dabû. Penah bo Kurdî na Kurda li batê wan şer kir. Ewro bereks. Ewên ku terorîst bû serbazên Amerîka dikuştin, serê wan dibirî. Serbazên Tirkiye dikuşt, serê wan dibirî. Ewro bûye serokkomar û hewpeymanê wan ku dehan milyon milyar dolar kiribûne mesrefa û kî ciyê vi terorîsti bizane bide de destê Amerîka. Ewro ew terorîste bûye bûye rêber, bûye pêşeng bo wan. Di Kaxa Sifîd û li Enqere ciyê wê li serê hemû kesekî ye. Mirov eger bawerî bi xwe nebe, bawerî bi xelkê xwe nebe, axa xwe nebe, îman bi serkewtina xwe û xelkê xwe nebe, çavê derya xalî serî ye. Baş e. Çavê derya xalî serî ye. Çavê me derya be, tê xalî bişte serê me. Baş e. Selahaddînê Eyûbî dinya da pêşxa. Baş e hingê Selahaddînê Eyûbî ke dewlet piştevanî li wan nedike. Amerîka û Rûsya nebûn piştevanî li wan bike. Ew ne bi irada xwe şer kirin. Bi yekgirtî û yek rengî û yek dengî bo gehiştin bi ehdafa xwe şer kirin. Netewê Kurd jî eynî wekî Selaheddînê Eyûbî, wekî bîroka Selaheddînê Eyûbî bo mana xwe, bo mewcûdiyeta xwe, bo rizgariya welatê xwe şer bike. Nek Tirkiye û Enqere û Demişq û Tehran, belke Misko û Washington û sedan welatê dike jî bêne ser serê Kurda hevkariya wan bike tê şikestê bixwin tê Kurd ser bikeve. Tenya bedbextiya Kurda ew e. Malwêraniya Kurda ew e. Yek negirtina Kurda e. Yekgirtina Kurda li vê carê Textê dagirkeran hejand. Wezên li ber wan nehatin. Ewan pê we tê Rojavayê Kurdistanê tê bikeve. Tê Kurd bizorta serdemê Seddam Husên û Xumeynî û Ataturkê gor be gor, Esedê gor bi gor. Ama ew bila wê tiştê baş bizanin. Hindî Kurdek hebe ew ne bi rehetî li ser axa Kurda hespê xwe nadane cilîdê. Tê Kurd Kurdistaniyên welatparêz tê welatê xwe bi wan bikene goristanek wekî Vietnam û Angola û Kubayê. Li dirêjiya tarîxê de çi cara Kurd ewa yekgirtî nebûye. Li dirêjiya tarîxê de çi cara Netewê Kurd limboza dagirkerê Kurdistanê ve limboza ew hizbên Kurdî Kurdistan kirine dehan parçe limboza wan li erdê nedane. Tenya ewe bo me muhim e. Bijî Kurd û bijî Kurdistan. Bê Kurdistan bê axa Kurdistan jiyan namaşe. Lêre da ez carekî dike hemû xelkên be şerefa Kurdistanê dilniya dikeme we. Her çi şerê rû bidete li dinyayê bi taybet dewrûberê Kurdistanê bi qazanca Kurd û Kurdistanê tê tewava. Ez gelek xoşbînim nek şerekî awa dehan şerê awa jî beroka Kurd bigirin ve girtine Kurda pişt serê xwe hêlane. Kurd nav neçûya Kurd ser kewtiye. Tê ew cara jî tê Kurd ser bikeve. Hêrişa hovane DAIŞ'a jî ew dem got. Ew hêrişa tê bête têkşikandin. Tê Kurd ser bikeve. Ew dem cipeyekî navneteweyî hebû. Dijî wê hêrişa DAIŞ'ê li ser Kurda ew cara nêvneteweyî bûne DAIŞ li gel DAIŞ'a bo ser Kurda. Me pê ve dîsa jî Kurd tê ser bikeve. Yekgirtina me Kurda serkewtina me misoger diket. Yekgirtina me Kurda zaminê serkewtina me Kurda ye. Bê Kurdistan jiyan nabe, bê ax jiyan nabe. Azadiya bê welat çi çi qîmetek çi nine. Çi tişt li kerameta mirov, kerameta neteweyê ya mirov, li welatê mirov be qîmettir niye. Tê Kurd ser bikeve mirin û neman bo DAIŞ'ên veşartî, mirin û neman bo DAIŞ'ên Rêdîn qirêj, gemar. Bijît Kurd û bijît Kurdistan. Tê Kurdistan bibte dewlet hemû tê bo Kurda biken xulamiyê. Her bijîn û serkewtî bin.